Em vê tecrîda ser serokatiyê tê meşandin, em vê tecrîdê şermezar dikin û em piştevanê vê ew ê dikin weka hevala Leyla Goven û bi hezara pê wê jî em vê tecrîdê şermezar dikin û em vî tiştî em qebûl nakin ti cara ser serokatiyê bimeşê û me divê zû telba heqê wî bikin. Û vê zindanê derkevê de ew jî weka însanekî heyata xwe jiyana xwe biborînê. Piştî 38 ev fermana bi serê me hatî me nêrînê me me nêrî tiştê me bi çavê xwe dît me ve nehat. Û heta roja îro heka sed carî zindana jî debê fikrê wî belaya milyona pê serokinin. Û fikrê wî em gelek jê mistefa dina û û em me saziyet xwe çêkirina elhemdulillah û û hêza me hena û înşallah ji nav paş em ê xwe bi xwe xwe bi rê ve binin. Me hêvî hena ji gelê me evê li kempê di Bakurê Kurdistanê ti ti bi sala ti li wê derê de bî jî her ti venegerî axa xwe bi fikrê min yanî ti fêda wan ji axa xelkê nîna. Bila bên şingala xwe û bila bên bere bes em li bin destê de bimînin bi zilm û zodariyê jî de em vî tiştî aqilê me heke me ji xwe re kiriba ji me re baştir bû. Tecrîda ser seroketî rabê yanî bes e heta niha ev ji mêj wiha ev tecrîda ser e. Ev me ve nehatibûn wextê komkujiyê yanî pîstirê me dihat. Tecrîda serokatî dî ziyare gelek e wele. Heçiyê zanibê mesela heçiyê nizanibê baş xwe nizanê. Em piştgiriya Leyla Goven dikin û hemû hevalên wê û xelkê ê pê re hemişkî em destxweşiyê lê dikin. Yanî daxwaza me her ev e.